hêsirên kêfê, malbat, heval û dostan. Adilê ku du meh û 10 rojan li cem grûpên çekdar yên opozîsyona Sûriyê girtî bû, pêşwaz dikin. Piştî dagirkirina bajarê Serêkaniyê ji hêla Tirkiye û grûpên çekdar ve di nehê cotmeha 2019 de Adil dixwest serdana mal û firoşgeha xwe bike. Lewma vegeriya bajêr. Lê ew rastî lêdan û girtinê hat. Bi tometa ku birayê wî rojnamevanekî Kurd e. Hunerî yekî ku axû li elamî heda ku we. Wexta ku axû li elamî heda ku we rast nehatin pirka stiyê min girt. Me birin. Hevalê min re bira ser pişta min da ku çi me li serê ku me du gotina jêr bijin û mî vegerînin. Ku vê tê ji min re vî sûreta bê ji bê kê daxistî ser Facebookê. Sûretê min ji Sa Mihemed. Wala ez nizanim kê daxistî. Min wan lê nerî, min hevalê wan nerî, min got min got kê de min kes ji wan nas nekir. Gotî ji me re bêjî viya kî. Viya te waslê birayê te dike û birayê te elamî ye û çi di serê kaniyê çê dibe li wir cem we derdikeve. Di odeyekê bê elektrîk de, di sermê de û bê xwarin û av, Adil rojên xwe di girtîgehê de derbas dikir. Û ji ber ku ew Kurd e, gunehê wî girantir bû, Adil dibêje. Ji ber eşkencê û rewşa zor ku tê re derbas dibû, Adil gelek caran hewl dida ku jiyana xwe bi dawî bike. Yanî însan e, wexta di mehkê, meh û deh roja tu kesî nebînê, derna min wa şefret xist destê xwe de, haya xwîn ji vir derdiket ji min dikur nedikirin, min destê xwe xînin min nikarî. Destê min rihê min nedigeriya. Kî dihat ber çavê me, hepsîk dihat ber çavê min, 15 sala di hepsê de ma taliyê derket, zarokê xwe zewicand. Wiya dihat ber çavê min digot, wiya 15 sala di hepsê de mayê, ên mehek min ez rihê xwe aciz im. Min dikur nedikir destê min rihê min nedigeriya, ez xwe bikujim. Piştî mehekê û du rojan çekdaran têkilî bi malbata Adil re kirin û bazara pereyan dest pê kir. A Nûra tu telefonê de yî, li min vegerîne. Ji te re bêjim, elmetî Fêsel bike bira 15,000 dolar biemnîne, temam û ser vê reqemê xî. Nûra, ji niha heya pênc rojan. Bire, ji niha heya pênc rojan meblex nem em mem bi rehma Xwedê li min ba. Ne, dê bi xatirê te. Têkilî û danûstandin berdewaman ta ku beramberî 10,000 dolar Adil hate berdan. Wextê min biranê xwe re peyivîn got mesela pera şûnê sibûekê nan û av ser min qut kirin. Me emela xwe ji min got vana yê min ji birçîna ku ji min çi çi ba da bala xwe min digot zê xwe bişeniqînim. Min digot şifrê min diku nekir nikare destê xwe min digot zê xwe bişeniqînim. Dayika Adil dibêje, gelek caran hêviya wê bi berdana kurê wê nedima û berdana Adil mîna xewnekê bû. Kêfa dayikê bi serbest berdana Adil mezin e û bi gotinan nayê behskirin wek ku dibêje. Lîran, bi dengek lîra, wextê ku va giha birê xwe bi dengek lîra. Û jê pê vî ca tiştê min nederkiribûn bi dan. Min got sê ro rojî gir min hema çi hat ber destê min bi dan. Ji cotmeha 2019 ve û ta roja îro bi dehan xelkên Serêkaniyê rastî girtin û eşkencekirinê hatine. Tevî ku gelek kêseyên binpêkirinê hatine belgekirin ji hêla rêxistinên mirovî ve lê bêdengiya navdewletî berdewam e. Lava Esed, Kurdistan 24, Qamişlo.